800 endamên Rêxirawa Pizîşkiya Îranê di nameyeke vekirî de dibêjin hewla veşartina sedema rasteqîne ya canjidestdana Jîna Emînî tê dayîn. Pizîşkên endam di Rêxistina Pizîşkên Îranê di nameyekê de axaftinên serokê wê rêxistinê red dike ku pêştir nerazîbûna wî neraziyên wî welatî kesên ku di nav xwepêşandanan de beşdar dibin weke têkter û cudaxwaz nav biribû û piştgirî ya raporta Pizîşkiya Dada Îranê derbarê sedema canjidestdana Jîna Emînî kiribû. Ew 800 pizîşk dibêjin ku serokê wê rêxistinê dixwaze nav û pêgeha Rêxirawa Pizîşkan bi kar bigire bo rewatiyê bi wê lijneyê ya rastpartî bo lêkolînan bide ku ku derbarê sedema canjidestdana Jîna Emînî pêkanîne û dibêje ku lijneyek ku li pişt dergên daxistî de were pêkanîn cihê baweriyê nîne. Ew pizîşkan herwisa Serkotkirina xwepêşanderan şermezar dikin û dibêjin xelk xwedanê rasteqîneyê welat in û berevaniyê ji mafên xwe yên rewa dikin. Li gorî raporta Pizîşkiya Dada Îranê sedema sereke ya canjidestdana Jîna Emînî ji ber hebûna nexweşiya dirêj demdirêj û herwisa bikargirtina dermanan e lê kesûkar û parêzerên wê encaman red dikin û dibêjin Jîna hate kuştin û daxwazê dikin ku lijneyeke lêkolînê ya pispor û bêalî were pêkanîn. Saziya Dada Îranê jî hetanî niha bersiva wê daxwazê nedaye, tenê carekê got ku daxwazê em red dikin.